Roja ku bavê min kuştin, min ê dest bi dibistanê bikire. Vê carê romaneke ji edebiyata zindanan. Romaneke nivîskarekî girtî pêşniyaz dikim. Bi navê Rêwîngî ji weşanxaneya Aryênê çapûye nivîskar Mahmud Yavalak. Nivîskar ev 30 sal zêdetir e di girtîgehê de mixabin. Îja ev romana Rêwîngî behsa çi dike? Wekî min destpêka wê got. Ev destpêk di şikeftekî de çendîn zarok li hev kom bûne û zarokekî bi navê Geral heye ku qehra em bijin lehengê romanê jî xwe ew bixwe ye. Ev vê gotinê dibêje. Gerek wê roja ku dest bi dibistanê bike lê bavê wî dikujin. Kî dikuje? Helbet dewlet, em bijin dewleta Tirk behsa wê serdema salê nodî ku bi hezaran gund şewitandin û bi milyonan Kurda ji welatê xwe ji Kurdistanê mecbûr bûn ku koçî Tirkiye û Avrupayê bikin. Yek ji wan rojanê ku qewimî ye û ev çendîn zarok ji vê kuştinê Filîtîne û şikeftekî de li xwe stariyê digerin û piştî vê şikeftê rêwîtiyeke vî zarokê Kurd em bijin bi navê Geral dest pê dike û heta ku dawiyê ji xwe pişta jî dîsa nepêniye yani encamê dawiyê de çi dibe ji ber ku êdî bêxwedî û bêstarema ye û li aliyekî jî rojnamevanekî li pey vê çîroka Geral dikeve di şikeftê de dest pê dike pey vê çîrokê pişta helbet rastî gelek tiştên seyr tiştên veşartî tên helbet ev tiştan êdî gişî bi awayekî eşkere bûne wek em bêjin romanekî bi rastî bi aliyê şêwaz û ji aliyê naveroka xwe ve gelekî xweş û serkeftî bû ji ber wê min xwest ez vê carê vê romanê ji edebiyata zindanan ango ji nivîskarekî girtî pêşniyaz bikim. Bi Kurtî dawiyê de dikarim vê bêjim ku yani gera ku ciwanekî Kurd zarokekî Kurd zaroketiyê de dest pê dike pişta helbet ev heta ciwanî û emrê wekî mezin em bêjin derbas dibe behsa wê dike yani bi hawayekî li xwegerînek tê de heye lê di encamê de em tam tê nagihên fêm nakin gelo ev li xwegerîn dawiyê de bi encamekî baş e an nebaş e helbet nihênî ye û yani ne diyar e ji ber wê romaneke bi rastî xweş bû yek ji wan romanên Mahmud Yamalak çendîn romanên wî din jî hene ez vê ji bo we pêşniyaz dikim divê van hûn dikarin vê ji peyda bikin û bixwînin.